Fermangeha Jîngeha Dihokê bi hevkariya çend xêrxwazan nêzîkî 1200 maska digel çendîn kerestên paqijkirin û tafîlkirin û destgûrka amade kirin û bi ser hêzên êmnahiyê û hatûçûyê nehat erkî da belav kirin. Rêveberê Jîngeha Dihokê jî dibêjît, Ji ber ku ev cûrê keresta di bazarî de kêm bûyne û xwest ser zûr bûye, lewma jî me bi ferz zanî em pêngaveka bi vî rengî pavêjîn. Piştî dîvçûna me nav bazarî de me dît ku felen ya bûye ezme, ezma kemame û her wisa ezma madê mueqem ku ev ê tête bi kar înan bo paqijkirina desta. Me fer dît wek erkekî nîştîmanî, erkekî ayînî hindek fermanberêt me wek xwebexiş kirîn ku em şiyayne nêzîkî 1200 kemama dirist bikin. Her wisa ku kesekî xêrxwaz ku destgor jî bo me yanî kirîne diyarî ku em biçin evan dabeş bikin ser hêzit emnî û ya dumayîkê ku ev ê mueqem e madê mueqem me îthanol li taqîgehê hebû me texfîf kir gel avê pirêja 30 sedê ku em şiyayne nêzîkî 80 yanî qinînet evit em bêjin paqijkirina destî dirist bikin ev e dê êne dabeşkirin ser mefrezit hêz emnî. Çalakvanekê biwarê jîngehê jî bi giring dizanît çendî pê guhorek bo kerestên plastîkî hebît, baştir e bihête bikarînan. Û li demê bikarînana kerestên plastîkî jî, pêtiviyê gilêş û bermankên wan bi rengekê dirust bihêne helgirtin û ji nav birin. Ev berdevke û ev destgorike hemîş plastîkî têne çêkirin. Yanî eve jî dibite hokarek ku jîngehê pîs ketin. Ji ber hindê jî me ev kerestê çêkirîn bo çêkirina van berdevka me bi kerestê tusayê çêkirî ku plastîk tê de nebîtin. Me ji kilînisa û kerestê di nav malê yê çêkirî ku hewlek ji me em bişên tiştekî çêkeyn harîkar bitin bo civakê me di van kawdana de ku dîrî plastîkê bît û ji dîrî pîskirina jîngehê bîtin. Rastî hindî Pêguhorkek hebîtin bo vî plastîkî em gelek dakokiyê lê dikin ku bête bikarînan. An ku hindî cihê cihgirek hebit bo plastîkî bila plastîk neyête bikarînan. Eger her hata bikarînan jî bila bi destodan bîtin ku nebîte eger ku jîngehê têk det û pîs ketin. Di serdemê vayrûsê koronayê de mask û destgork û kerestên paqijkirinê bûyne pêtiviyên rojane û xwest ser zor bûye. Li hindek cihan jî bihayên wan bilind bûyne. Ed niha jî de çend rêkxiraw û xêrxwazek van kerestan dirust dikin û pêşkêşî texên cuda yên civakî dikin û bi taybetî jî ew ê nihat erkî de. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.